di zindanan de û derve li ber xwe didin ku serkêşiya vê berxwedaniyê dike Rêber Apo ye. Xeta xeta Rêber Apo yê ku bi xwe de ava dike û bi hezaran girtiyên di zindanan de bi taybetî jin ya herî dawî jî girtina Melîtan Leyla Guven û derbasbûna wê ji zindanê 23 sal cezayê bêy ku du sedem bê raya giştî bidin bawerkirin e. Em wekî jin di Kongira Starê de vê biryarê bi tundî şermezar dikin. Em ê hewldanên xwe bikin ta di lefa dawî xwîna me de hebe. Ji bo parastina mafên jinê ku azadiyê li her deverê didin avakirin û em piştgiriya van milîtanan dikin. Soz didin têkoşer Leyla Guven ku li ser şopa wê bimeşin heya ku hemî jinên di cîhanê de bigihêjin maf û daxwazên xwe û girtiyên azadiyê serbest bibin. Di heman demê de destnîşan dikin ku pîvanên dad û edaletê li Tirkiyeyê bi pîvanên civakî û navnetewî navnetewî re li hev nake. Ji ber ku mirov li ser daxwaz û hestên tolhildanê Tayyîp Erdogan têne girtin. Em wekî Kongira Star banga mezinkirina têkoşînê li dijî faşîzmê û li dijî tecrîdê dikin û bang li hemî jinên cîhanê dikin ku dengekî bilind li ber xwe ber dewleta terorîst hildin û azadiya gelê Kurd û azadiya girtiyên di zindanê de dê pêk nayê heya ku faşîzma li Tirkiyeyê ji holê ranebe. Ji ber vê yekê em dibêjin dest ji girtina jinan berde û em hemî Leyla Guven in. Azadî ji bo hemî azadîxwaz û mîlîtanên di zindana dewleta faşîst Tirk de. Di serî de Rêber Apo, têkoşer Leyla Guven û rêhevalên wan. Bimire faşîst Erdogan, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, Kongira Star ya bajarê Dirbêsiyê, siyê heyva 12 2020. Jin jiyana.